Xutba me îro li ser mehkema Xwedê Teala ye. Eger mehkeme tune bê, eger hesab tune bê, eger heşr tune bê, dinyayê de çima ê mezlûm xwar û çû, ê zalim derba xwe lê xist jêr ma. Yanî wextê mehkeme tune bê, edalet tune ye. Lê Xwedê Teala Ezze we Cel ji me re kiriye eqîde û behwerî wek dîtina me ji rojê çawa derdikeve wê qiyametê were û mehkeme heye. Mehkema qiyametê qadî reşwê naxwe wek qadiyê dinyayê. Avokat jî tune ye, şehde zûrî jî tune ye. Zalim mezlûm her duyê werin. Hakim û mehkûm her du werin. Feqîr û xenî zengîn her duyê werin. Şahidê te milayket in, şahid nefsa te ye û destê te ne û ningê te ne û zimanê te ne. Di wê mehkemê de siba em ê îstînaf kin, siba em ê werin tune ye. Di wê rojê de wê hukm xilas bê. Di wê rojê de însanê werê huzûra Rebbil Alemîn çi kiriye, çi nekiriye? Xwedê Teala gotiye, Ve nuxricu lehu yewmel qiyameti kitaben yelqahu menşûra. Rajne kitêba te bijê Iqra kitabeke kefa bi nefsike lyewme hesîba. Kerem ke kitêba xwe dîwana xwe bixwêne û tu bêje, bêjî min filan rojê min ev kiriye, min ev kiriye, min ev kiriye, min ev kiriye. Ew ê bixwînê. La zulmel yewm. Zulm li wê rojê kesî nabe. Zulm tu li kî bikê, çi dîn bê, çi ol bê, çi fikir bê, çi eqil bê, tu musulman bê, tu welî bê, ew ne musulman bê, heqê xwe ji te bistêne. Edalet edalet e. Eger vê dinyayê mehkema, qadî reşwe xwar û heqê te xwar, bihêle roja qiyametê û tu heqê xwe bibîne. Hezretî Ebî Aîşe wek Muslîm û Buxarî rîwayet dikin ku Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem di roja qiyametê yuhşeru nasu hufaten uraten gurle. Alem tazî, bê çek, bê lîbas, bê gore, xwas werine huzûr Rebbil Alemîn. Nesinetkirî, ghurlen geyre mextûnîn. Çawa ji zikê ca xwe derket wî were huzûra Xwedê Teala. Em îro xutba me di roja qiyametê her çar mehkemê ewil çi ne? Mehkeme pir in. Lê çar mehkemê mezin ew çar sûreta ji we re bidime xuyakirin bê çi çê di wê saetê. De em şiyar bin, em zanibin di wê roja qiyametê wê çi hesab were kirin. Berî em derbas bin her çar tiştê mezin, em ê bisekin ser vê hedîsa ku Buxarî û Muslîm rîwayet dikin ji Ebû Hureyra ku Pêxember gotiye eleyhisselatu weselam, Ya gelî dost û hevala hûn zanin kî ye mirovê muflis? Di kurmancî mirovê muflis însanê ku tiştikî wî nema îflasê ket. Wa fehm kir mirovê muflis bê mal û bê milk û bê xanî ye. Lê nerîna pêxember ne ew e. Got wela ya Resûlê Xwedê ê muflis ne xanî ne mal ne mulk ne cah. Got nexêr, nexêr ne wisa ye. Got ê muflis tê hecî ke, hec e, umre, zikat, limêj, rojî. Ya Resûlallah ev qat tişt bi cî anîne hê muflis e berê wela. Bi heqê Xwedê ke ev hedîsek e ne mirov jê tirsê. Were bite'be û şev û ro teheccud û û umre bike û talî roja qemetê distevala were. Evî çi kiribû heta distevala me ya Resûlallah? Got hatiye got malê vî xwariye û dev avêtiye namûsa vî, dev avêtiye hurmeta vî, di nav alemê kê kiriye, fesadiya vî kiriye, gelaciya vî kiriye, bela xwe li vî daye, serî wî şikenandiye. Ev însan tibê heqê xwe jî bistîn. Timamê heqê xwe jê bistênin ma destevala Xaliq Allah ji guneha pê ve nema. Em ê derbas bin ya ewil yekemîn çi ye? Pêxember dibêje aleyhi selatu weselam wek hedîsa Muslîm ji Ebu Hureyra got yek sê mirov ez zanim kî ne got çine cehnemê. Hûn zanin kî ne? Yekî zinaker e? Na wallah. Faîzker e? Na wallah. Li mêj dike yek însanekî kuştiye? Na wallah. Kî ya vê go çine cehnemê? Ê go ewil çine cehnemê. Tê guhdar bike. Ve hedîseke ji Muslim sehîhê wî de pêxember gotiye. Gotiye însanekî şehîd çûye. Şehîd û pêxember re sehaba re ne weke şehîdî îro em qala wa dikin, şehîdê zemanê berê de. Ku wê bi sekinê Xwedê Teala jê re bêje ya ebdê min qala ni'metê xwe kê, bê mal min da neda bê te da, bê min xanî bê te da, bê çav û dest bê min dan, bê te çi me re kir, bê ya Rebbî ev ê şehîd bêje, ya Rebbî min ji bo xatirê te min xwîna xwe rijand. Xwedê Teala bê te da rewa dike. Tu çûyî cîhadê ji bo alem bêjin mêrxasa çavê wî naşkehê. Bê hedê bibin. Daro vê saetê Xwedê nabe. Ew çû cehnemê subhanallah. Û li alemê çi digot li dinyayê digot şehîd e. Me digot şehîd e me nizanîbû. Divê ji bo Xwedê bê. Ê di dua kî ye hûn zanin kî ye? Hafiz Quran e. Îyadu billah. Lawê min ji xwe re bihafiz Quran dewletê meaşê hafiz Qurana xistiye 20 milyar û tu bih hafiz Quran heman qedir wa te werê. Sedî çiqa vê gotinê dibêjin? Sedî not û neh vê gotinê jî dibêjin. Bixwêne ji bo wî meaş. Nabê bixwêne ji bo wî ummet bi te hedayet bê. Nabê bixwêne ji bo wî serê me bi te bilind bê roja qiyametê. Nabê bixwêne ji bo wî Xwedê û pêxember û emel Quranê bike. Ev mesele ya. Te çi kir Quranê got min ez ber kir. Yekî hafiz Quran e îro ez nas dikim hafiz Quran e. Trilyonê wî hene û faîzê dike. Faîzê dike û uqsim billahî teala sond xwim bi Xwedê teala. Hafiz Quran e û faîzê dike. Ji banqê destekê dikişêne û ne mehtac e. Erbar bin wî de heqê re 5 trilyon e. Merheba hafiz Quran tê kerem ke te çi kir ji min re? Bê min Quran xwend ya Rabbî min ezber kir ji malê xwe min terk kir çûm ber medresê filan seydayî min xwend. Ha Xwedê bê te derewa dikê. Ya Reb çima ez derewa dikim? Melaket bê te derewa dikê. Xwedê Teala bêjê te xwend ji bî alim bêjin hafiz Quran e dengî xweş e. Em çine teziya Wê yekê were ji bo xatirê ku dengê xweş kê teziyê nîv saetê Quranê bixwînê. Wellahî ne ji bo Xwedê bê. Ew ji bo xatirê perê xwe bistênê. Roja qiyametê wê ê di duwa şewitê ew e. Ê siya vê cekî ye musîbet vir de ye zaten. Bêye feyatî bilxenî yekî zengîn e. Feyekûlu Allahu Teala elem uwessi' leke rizqek Bêm rizq neda te bê belê. Bêm fereh nekir bê belê. Bê te çi kir? Bêjî min zikat da, min camî ava kir, medrese min çêkir, min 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 got got. Xwedê Teala bê tu derewa dikê. Tu derewa dikê. Vê cewera di nav milyonê însana Di nav milayketa, di nav pêxembera, îro dê însan te bigirin bê te dizî, tê çawa cewaba bidê? Bê kir û va vîdyo ye, tu ketî filan marketê te mal diziye, hetkayî çû neçû malayî xira bû xira nebû, vice sosyal mîdayê bela bê. Ev ne ma kare ji mala xwe derkevê. Roja qiyametê Xwedê Teala bê vê zengî te derewa dike. Bê min çi derew kir ya Reb? Bê te ev malê xwe da ji wî alem wesfê te bidê û tu pê nav alemê payebûnê bikê. Allah gelek însan îro were. Ê weke vî pir in. Ev her sê mehkema ewilî ev her sê kaya. Mehkema duwemîn, mehkema duwe got çêdibê. Tabi em ne bi sirê tên. Ya ewil ser mêjê ye, mehkema ewil ser mêjê ye. Ya duwa Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam û bala te lê bê. Bê çi gotinekê dibêje. Wallah vê hedîsê hûn ê cara ewil bihîzin. Wallah. Ev jî Buxarî û Muslim rîwayet dikin ku Pêxember gotiye le ye'tî recul el azîm es semîn jî mirovekî wilo girs e. Wilo tu lê dinêrî tu jê fedî dikî. Bêjê tê la yezînu indallahi cenahe bu'uda. Bêjê qîmetî ba Xwedê Teala weke baskê kermêşê ye. Ev e kî ye? Ev îro em ji ber dirabin, qirêfat, wela bi qe'b meqam re dimeşê, wela bi walî re dimeşê, wê çê te'ziya, hecî kerem ka, filan kes kerem ka. Halbûkî cem Xwedê Teala mînayî mîna kermêşkê ye. Ti qîmetî tune ye. Bijê tê roja qiyametê ne emelî wî qebûl dibe û ne qîmetî wî ba Xwedê Teala heye. Û pêxember bêjê bixwêne mana gotina Xwedê Teala fela nuqîmu lehu yewmel qiyameti wezna. Tu wezna wî tune ye. Tu giranbûna wî tune ye. Tu emelê qebûlkî tune ye. Derbas bi mehkema siya. Mehkema siya ya kî ya? Ya yekî bi şev teheccud kir. Eûzû billah. Em van tiştan nîn. Me nizanîbû. Îmamê Îmamê Îbn Mace rîwayet kê Îmamê Buseyrî kitaba Misbahü Zucaca gotiye ev hedîs rast e. Sewban bijî, sewbanê sehabî ku pêxember gotiye Înnî li a'lemu ricale min ummetî. Ye'tûne yewmel qiyame bi hesenat ke cîbalî tihame beyda. Ku jî hinek miriv nas dikim ji ummeta xwe, bêjî roja qiyametê tên xêrê wek çiyan a. Çiyayê xêra wek vî çiyayê em bêjin çiyayê Mazî Daxê û çiyayê Sîpanê û çiyayê Xelatê xêrê wan hene wek çiyayê Uhudê xêr hene. Xilas nexilas nexilas mehkemayî ji nû hat. Me digot baş e me nizanîbû. Me digot baş e yanî. Bêjê emelî wî dixine teraziya xêr û got niha emelî wek kayê ye. Ti xêra wê tune ye. Rabû Thewban tirsiye got ya Resulallah got cillîhim lena got ji me re bide diyarkirin sifhum lena ew kî ne mirov em zanin kî ne em ne ji wa bin ya Resulallah. Pêxember got, Ala innehum min celdetikum, wek wana misilman in, ye'xuzûne minel-leyli kema te'xuzûn, weke we şevê Allahu Ekber teheccud kin. 20 rik'at, 30 rik'at teheccud kirin. Pêxember dibêje, ne mela dibêje, ne şêx dibêje û ne seyda dibêje. Ala innehum got mêj dikirin, teheccud kirin. Çima çûne cehnemê mehkema we xilas? Îza xelew bi meharimillah intehakûha. Wextê bi tena xwe man, bûne şeytan. Yanî bînê derekê de malê heram heye bixwe, kes wî nabîne. Bînê kes dora wî tune, telefona xwe vekê, vayê pîs binerê. Wê derî xwe bigire, pencerê bigire, ji dê ku ji Xwedê Teala fedî ke, ji ebda fedî ke. Bila ca min nebîne, xweha min nebîne. Wî şiyar ke Hec Şikrî, wî şiyar ke wî camêrî şiyar ke. Got bila alem min nebîne, ew jî birine cehenemê. Îyazû billah, mehkema çara ev ya ewil e vêca. Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam, dibêje ewwelu ma hedîsa Îmamê Ebû Dawûd e. Dibêje ewwel ma yuhasebu aleyhi el-ebdu yewm el-qiyame es-sala. Pirsa ewil mehkema ewil bixwe li mêj e. Eger mêja wî rast bû, ne got li mêj nekiriye, li mê kiriye. Fe in saluhet salatuhu feqed eflehe we enceh. Eger mêja wî rast e, rikûa wî, sicûda wî, ne wek mêja em dikin îro, serê xwe li erdê xin, qoçêrê xwe li erdê xin, weke dîk niklê xwe li erdê xin. Eger mêja wî rast, wela dê û bavî xilas, wela we xilas. Wela kela mêja wî nexilas. Û ne xweşik kiriya, ew çi bike jî feyda wê nema. Temel mêj e. Çunku îro mêj me rast cîb neanî heramî çêbû. Es-selatu tenha anil fehşai wel munker, mêj me dûrî heramî dike wextî mêj re em heq bikin. Di cihê wê de bikin. Îmam Îbn Kesîr tefsîra xwe de Îmam Îbn Kesîr tefsîra xwe de bêjê çê ji Îkrîma got roja qiyametê zilam tê cem pîreka xwe bê hermet bê çi ye? Tu bi heqê Xwedê kê ji te re çawa bû? Bê wele tu zilamekî baş bûyî. Însanekî xêrker bûyî, însanekî baş bûyî. Bê hema tu zanî ez baş im ema ji bûyî Xwedê îro rojeke zehmet e xêreke xwe bidem. Bê her. Wallah tiştê got jê tirsî ez jî tirsim. Ez nikarim xêrekê bidim. Pîreka te, kufletê te, îyalê te roja qiyametê xwe ji te bêrî bike. Ya duwa zarok tê cem lawê xwe xwedî kir û mezin kir û bi mal kir û bi jin kir. Bê lawê min ji te re çawa bê ya bo bavekî baş bûyî, xwedî xêra te mezin kir, te min xwedî kirin bi helalî, wela te min elimandin, te min rê Quran, Quran rê me da, bê ka xêrekê bide min? Bê ez nikarim bidim. Bê çima? Bê ez jê ditirsim. Wextê wê rojê kes bi kêrî kesî nayê. Kes bi kêrî kesî nayê. Bav û ewlad lev nabine xwedî. Hezretê Ebdullahê kurê Amir. Û Haram bin Heyyan her du alim dimeşin. Haram bin Heyyan got Ebdullahê Amir. Got Ebdullahê Amir got çiya? Got niha tu naxwazî tu pelê dara bi heywan te bixwî? Got na wallah ez naxwazim. Rehma Xwedê pir e. Zanê vî got çi? Got ji xêra Xwedê re, ji paşayê keremê re. Ez dar bana, pel bana, heywan ez xwaribana, bûbana pişkul, ez newim huzûra Xwedê Teala hesab mir neke. O qedar ji mehkemê tirsan. Ebû Hezretê Ebû Bekir Xwedê Teala jê razî bê digote çivîka digot ya çivîka hûn ser darê dixwin û derin ne hesab were xwezî ez jî çivîk bana hesab min re nekeribana. Ji roja qiyametê wê çi çêbê ez ê ji we re vêca kurmancî bêjim. Dilo îro dizanî tu Dilo îro dizanê tu rev û beza kesî nîne. Di qiyametê ihale bê. Rev û kesa beza kesî nîne. Cinû beşer hemî hatin bi milyona bi hêvî ne. Dilo îro dizanê tu rev û beza kesî nîne. Cinû beşer hemî hatin bi milyona bi hêvî ne. Hêviya rehma Xwedê. Hinek zalim û hinek mezlûm li ber hesab bi fîxan in. Hin zalim û hin mezlûm giş tirsihin. Qadî Xweda şahid melek wek wê rojê ti car nîne. Ya Rabbî tu wê rojê ser me sivik bikî. Her kes dibê xwezî xilas heya gelo ez aza bim. Her kes dibê xwezî xilas heya gelo ez aza bim. Dost û heval di ber hesab her kes ji hev du bêrîne. Dost û heval di ber hesab her kes ji hev du bêrîne. Kes elqeder kesî nabê. Kur û ewlad te nas nakin. Kur û ewlad te nas nakin. Roja mehşer tu xemgîn e. Ji xwe re bike çara serî, bi xwe re xêra gelek bîne. Bi xwe re xêra gelek bîne, Seyda ew jî gunehkar e. Ez jî wek we wellahî. Ne pir ne pir pak e, ne zêrîn e, Seyda ebdek ne pir baş e, feqîr û jar û miskîn e. Min hêviya ez jî û we jî em rûk spî werin hizûra Xwedê. Em gunehkar û micrim û heramxwarî newin. Em zalim newin. Mehkema me rehet bê ya Rab. Mehkema me bê heme derbas bin û nehfû kirin. Ez ji we razî me û derbas bin. Ya Rabbî me bênê roja qiyametê mehkema me sivik bê. Ne giran bê ya Rabbel Alemîn me û cemaeta me ya Rabbî mehcûb neke ji kerem û îhsana xwe em tema dikin rehmet û îhsana te. Heta cumueke dî ez xwe û emanetê Xwedê Teala dikim emanet li balê winda nabin. Westexfirullaha lî we lekum.